Ev der ne çol e û ne sehra a. Lê mixabin ev dera bêdeng bajarê Girkêlegê ye. Bêdengiya xelkê, camî û mirîdên xwe di vê sebha cejna Qurbanê de bêdeng in. Ev roj sibhê mixabin ne wekû hemûyî roja bû. Bi tenê zarokan dest hiland û sînorê metirsiya koronayê derbas dikirin. Zarok gwî kenê xwe yê li ser lêvan û daneheva şekirên cejnê rojê berê divegerandin. Lê wilo jî wan zarokan navê şehîdên xwe danîn li ser ziman. Ez Îda pîroz dikim û çi kesê ku Ez zilam li eydê nagerin û em li eydê gerihan ji bo ku em şekira bixwin û em kêfxweşiyê bikin û ez dixwazim ku her ro eyd bê û çi kesê eyda we pîroz dikim û heta malbatê şehîde jî. Hin ji xelkê qurbaniya cejnê dehiyê jî digurandin û goşt jî li cîran û kesê bêçara belav dikirin. Niha misilman her sal cejna qurbaniyê em qurbaniya didin ji bo wecihê Xwedê. Îsal jî yekî me li Ewropa hebû got em ka ji me re qurbanîkê bidin me jêr da û niha me gurand û em li ba feqîra wezîn. Wela îsal hingî li vir giran e jî alem belkî ji wan nake nayê her kes Çêkê ji ber xwedê çûye 300 dolarî teqrîben her mehekê her pezekê. Vê muhim ji bo xwe elim jî feqîr e ji bo hema sal goş jî li vir hingî girana bike me alem çiqa qurbaniya bo zeynê baş bike me alem hinekî goşt bixwe hingî feqîra belkî ne ji wan hena salê de du cara goşt nikarin bikirin. Cejn bêdengî derbas bû. Qedexeya neçûn û nehatinê jî berdewam e. Pabendiya xelkê bi tedbîrên dijî pişka koronayê jî tên cêbecêkirin. Lê gelo ev tedbîr bi tenê wê dikaribe dijî veyrûsa koronayê di Rojavayê Kurdistanê de bisekinê? Berzan Hisên, Girkê Legê.